Konferans gelek baş derbas bû. Yanî berê li ser belga siyasî lihevkirinek hebû. Her wiha xalên ê ku yanî mesajê ku hatin, brûskê ku hatin gelek jî baş bûn. Yanî aliyên sereke ê Kurdî hemî amade bûn. Bingehek ji bo kongreke netewî jî bi xwe re ava dike. Ji bo wê yanî nêrînên ku hatin rastî jî gelek dewlemend bûn. Yanî ew belge û kaxez hinek daha wesîqa siyasî hinek daha dewlemendtir dikir. Yanî. Niha ev konferansa han ji bo rewşa Kurda di Sûrî de gavek çawa ye? Gavek nû ye, rûpelek nû di dîroka Rojava de hat nivîsandin. Demek dirêj bû, her hewldan hebû ji bo ku îtîfaq çêbibe bi hevdu re çûna Şam û muzakere dest pê bibin. Aniha pêk hat yanî ev ya çêbû. Ma gava din ku ew komîte çêbibe. Ew komîte êdî dest pê bike li gel Şamê danûstandina bike û ev jî gelek girîng e. Yani di merhelakî pir hesas de çêbûye û Pêwîst e gavên pir lezgîn jî bêne avêtin di vê derbarê. Pirsa dawî, Efrîn serê kanê girê spî di vê demê de di vê konferansê de rewşa wan çawa ye? Ya ew jî di belgê de heye. Yanî herêmên dagirkirî pêwîst e yanî bêne wek dibên xelkê ê penaber bûye vegerê ew hêzên li wê derê derkevin, milkê wan wal vegerê. Vê çerçevê de ewek heye yani di wesîqê de jî taybet ji bo herêma xalek heye.